Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Gelek cara me guh lê dibîtin, jinek hate kuştin, kiçek hate kuştin, jinek hate berdan. Yan dê me guh lê bîtin kurek yê çûye dev kiçekê, dev jinekê ew kure bi ew jine ve hate kuştin. Û kuştin û kuştin û heta dumahîkê. Ev hemî bo çi vedigerîtin? Xiyanet e. Bawerî di navbera jin û zelama de. Nûke, pisyar bikeyn, boçî xiyanet tête kirin? Boçî kurek dê xêzanê pêkînîtin, piştî xêzanê jî pêketînît berdewam peywendî digel kiça hene, peywendî digel jina hene. Jinek, kiçek dê xêzanê bijîn pêkînîtin, piştî ev kiça henê bûwe jin jî digel hindê peywendiyên heyn digel kura. Li vî bajarî çend jina zelamêt biyanî mêvanî ser cihên xwe kirîne. Me guh lê dibîtin û eva henê di nava dihokê de û di nava civakî de heye. Eva henê dê evroke bîte tewerê serekiyê bernameyê. Xwedê xiyanet gelek cara min gote te ji layê jinê ve an ji layê zelamî ve tê te kirin. Ya hay ji layê jinê ve ya hay ji layê zelamî ve. Zelamek bo çî dê xêzanê pêk înîtin? Piştî xêzanê pêk tînîtin jî berdewam her peywendî digel kiça hene. Bo çî? Xwedê yê teyn hosa ev cora zelameyê teyn heta îhtîmala jinê jî tînîtin peywendiyê digel kiça heyn. Kiça Kiçayê teyn wextê xêzanê pêk tînin, her ew jî her hosayê teyn corekê va kiça jî piştî xêzanê jî pêk tînin peywendiyê digel cihêla girê den an. Okey a di vî haletî de dema kiçê peywendî digel kura hebin û kurî peywendî digel kiça hebin erê peywendiya vî kiçê û vî kurî de ya sirûştî bî digelê? Ne ne ya sirûştî ye. Ne ya sirûştî ye. Heke kiç xêzan pêk îna ku şnika peywendiyê digel cihêlekî dîtir girê de digel gencekî girê de ne ya sirûştî ye. Ekîd dê îşkal derkevin bo wî, çi bo xêz layê xêzanî ve an ji layê şexsiyeta wî ve dê rûdan peyda bin, dê nexweşî peyda bin ekîd. Xwedê ya hey bes îşala ya kêm e û ya kêm bîtin û ya hey pîçekê. Me gulê dibîtin dek tiştê tosa belê. Boçî kurek dê rabîtin xêzanê jî pêkînîtin, piştî xêzanê jî pêk tînît her dê peywendî digel kiça hebin. Boçî? Xwedê sonê çawaven de beşer in nefsiyen net mirtah in. Xwe jinê jî bînin û berî jinê jî bînin her net mirtah in. Vê cahêrê te elî nevî şolî destpêkê. Ev xwe ve net şol e. Yanî cerîme ye, cerîmeka geleka mezin e. Vê gavê mirov jinê bînit û pişt jina xwe jî re her gel kiçet alemê bax bite. Ev tiştekî kirêt e. Yanî çi bi sibeyê jinka mirovî bizanit ew jî bi elm te vê fiila kirêt. Ev xwe şerîetê me ye tiştekî heram e çênabit. Gelekek zelamiyet heyîn. Dibêje te hevjîna xwe heta eger mêvan bo me bên vê tu dersoka xwe bike û nizanim çawa gelek dê li ser şidî nîtin. Ba bo çî van tiştan nabêje te xwe? Xwedê wekî mirov yê baş bit bila ber mala xwe jî berev başiyê bit ser bextê mirov ê xirab bit. Mirov şêta mala xwe paşî bişete alemekê jî. Yanî heke zelam nefsiyen neyê mirtah bit û şînî xwe ser serê jina xwe şerî biket ev tiştekê xelet e. Ewil bila ji xwe dest pê biket. Çi bê nebe te heke xwe baş kir jinka jî xwe ştî lê ket. Ev diyarde heye yan ne? Mişe ye gelek. Gelek geleka mişe yanî ez çi bijim te 50 sedê 60 sedê 70 sedê ev tişteyî mişe ye. Tu nabînî bo civakekê bisilman û 50 60 sedê hebîtin? Xwedê melesef Xwedê geleka xelet e yanî malet me jî dewrê xwe dibînin vî tiştî de texsîriyê nakin bes melesef em guhê xwe nadînê. Yanî bi gavê dê bêjim cihêl e bes yê bi jin ew xwedan eyal maşallah yê Yê mo ev dîv şolê tu rohat ve ev dîv vî tiştê pîç ve ev dîv jinkekê ve ew dîv kiçkekê ve yanî tiştekê gelekî kirêt e. Bawerî nemaye. Hemî ji bawerî ye. Heke mirovî bawerî pê ku dihe bî çi jin bî çi mêr bî hema her aîleka bîtin xiyanet nayê kirin û xeletî jî û kuştin jî nayê kirin. Tu dibînî gelek cara dê kurek jinekê înîtin her dê hizir ketin kurke û kiçek jî dê şî ketin her dê hizir ketin kiçke yanî her peywendiyê heyîn û bo çi yanî? Ew ji aîlê ye. Heke mirovî biçikê xwe biçikatî elimand, xeletî kîşke û başî kîşke û me xelkê Duhokê me nerîtekê hey em eşîretîn. Lazim e em xwe biçikê xwe li dehsalî bielimîne vê vî tiştî. Wextê te jin îna hema ne jinê jî bînîtin. Hema wextê mezin bû bizanîtin hemî kiçikê dinyayê lazim e wekî xişkê xwe hesab ket. Piştî jinê tînîtin vêtin yanî girtinek hebî di nav beyna wî û aîla wî de. Da ew aîle bimînît mikum heta hetayê. Hekî te guh lê dibîtin jinek, kiçek hate kuştin çi şiûr bo te çêdibît? Bi xwedê ji mirinê nexweştir e. Gelek a nexweş e. Û jinik jî hemû yekî êk in. Wextê yek tête kuştin yanî mirov şiûrê diket hemî jinik hatine kuştin. Gelek a nexweş e. Yanî tu wek jin tu pê nexweş dibî? Gelek. Ez hez kem ev tişta hema nemînît. Ne ew xwe bikujin û ne kes wa bikujît. Û bo hel çi bîtin? Hel lazim alem tê bigehît. Seqafetek hebîtin. Çiş layê yanî mektebekê vebîtin veken. Bê baxivin bi xelkî. Ev tişte nemînîtin û tiştek kefte di nav beyna aîlê de mikomiyek hebît. Tamam. Nuke tu wek jinek li beramber kamîrekê û tu axivneka can dibêjî bî dê xelek gelek îstîfadeyî bînîtin. Boçî gelek jinê dîtir nimûne em dibêjînê bo me baxive li ser babetekê wisa boçî bo çûna xwe diyar naketin? Boçî berevaniyê ji xwe naket? Xwedê ew ya ji min ve tiştekî gelekî adî ye. Hema çi televîzyon bî çi ez miqabil te baxivim çi miqabil şexsekî dî baxivim hema tiştekî adî ye. Mirov baxivîtin yanî mirov axivtina xwe digehî te gelekî dî belkî bi xwe hinek îstîfadeyê jê bibînin. Xwedê ew xiyanet destpêkê ser esasekê eke destpêkê berî xwestinê ser esasekê gelek bixwin bi rêk û pêk ew nabîte mişkile bi wan. Bes piştî hingî piştî nest ser wî esasê baş vê keftîn dê gehne yekî ca dê arîşê di xêzandarî çi bin yanî sera îca çi malê bigire an çi ji teqlîdê bigire teqlîda xîşka an jî dê sehkete xêzana xwe berî hingî ka meselen ew ser çi esas re bûne. Ew kesê dî xêr mal e an xêr cih e. Dê wî wî kabro jî dîf teqalîd û eydî dixwe betin. Îca. Gelek cara dê me guh lê bîtin jinekî hatiye berdan yan jinek hate kuştin yan jî heta dumayîkê. Ekser çi hizir bû te çêr bîtin? Bi xwe dema ekser ev eydiyetê îctîmaî di nav me de dikevin. Ev ê tirîdan her bara bitirê qeziyana mîsê ev ev tîne pêş çavê xelkî wê hizirê bara bitirê dikin. Ne wilo naçe bî divê tifaqê îtîfaq gel êkodû şikilekê can dê pitir e yanî ew bi xwe têkodû bigihin ser esasekê baştir çêtir e yanî arîşewa biçite xêr cih an mezin bîtin cantir e. Ê bû çîma dizan xêr ser kurkî dimînîtin. Ser awa wê dimînîtin heqen we nekirba. Ne kiçik kirba ne kurik kirba. Madem jin îna madem kiçik şî kir hinde. Tamam. Dema kiçek û kurek bijîn xêzaniya pê kînayî dibînî herek ji rexê xwe ve bi dizî vê tiştekî dike peywendiya wan a dê ya çawa bî? Ev xiyanet e. Gelek xirab ev e. Tiştekî ebed yeî ne a can e. Bi ra'yê min ev e. Wekî te guh lê dibîtin jinek hate kuştin, kiçek hate kuştin tu çi şiûrê dikî? Walla şiûrekî gelek yanî ewa xiyanetê biketin ez yanî ez dibêjim bila misteheq e. Yanî bû ji dê we ketin. Ne dirist e? A. Tu nabînî gelek cara jin û zelam muqesser in şilayê mafêt êk û du ve eve jî dibîte eger? Belê wala ez dibînim. A. Muqesser in vî tiştî û. Hekî te guh lê dibîtin jinek, kiçek hate kuştin çi şiûr bo te çêdibî? Bi xwedê ji mirinê nexweştir e. Gelek a nexweş e. Û jinik jî hemû yekî êk in. Wextê yek tête kuştin yanî mirov şiûrê diket hemî jinik hatine kuştin. Gelek a nexweş e. Xeletî bi xeletiyê çareser nabîtin. Dema zelamek xeletiyê diketin, ev e wê nagihînîtin ku bijîn xêzana wî jî xeletiyê biketin. Lê em tiştekî bêjîn pîçekê dîrî vê xala me diyar kirî. Ew jî gelek zelamiyê diheyn di hemî tişta de bi şikin li xêzana xwe. Divêtin li destpêkê mirovî bawerî bi xwe hebîtin. Di Qur'ana pîroz de hatiye, Baş bo başan e û xirab jî bo xiraban e. Anku eger tu ê baş bî, Xwedê jî êka baş ya kiriye rizqê te. Ji ber hindê pêtiviye xala destpêkê û li du mahîkê me agehî xwe hebîtin ka bijîn rewiştê me yê çawa ye, kanê em çawa di jiyanê digihîn. Biçîne navbirekê û piştî hîngê dê zifrî.